ji dema rizgarkirina bajarê Reqayê ve û heta niha, sazî û desteyên rêveberiya Xweser ji bo pêşxistina jinan û bihêzkirina rola wan di nava civakê de her tim di nava tevgerê de ne. Di vê çarçoveyê de û di bin çavdêriya venêrîna civakî de li Hola Elbustaniya kantona Reqayê pêşangeha huner û karê jinan hate destpêkirin. Di pêşangehê de berhemên destan, xwarinên malê û xebatên dilûtinê yên ji aliyê jinên Reqayê ve hatine amadekirin hatin nîşandan. Bejdariya min aj bo vê pêşengehê di beşê karên destan de ye. Mîna çêkirina gulan, mûman û çêkirina gelek amûrên bi kartonan. Ev berhemên ku hatine pêşkêşkirin di pêşengehê de, tevahî bi destê jinan hatine amadekirin. Em spasiya navenda venêrîna civakî dikin ku bi vî karê pîroz radibe. Ji ber ku pêwîstiya jinan bi piştgiriyeke civakî heye. Armanca vê pêşangehê, naskirina rola jinan di nava civakê de û hebûna jinan a di pêşxistina aborî û çandî de bi daxuya kirin. Ev pêşenge hate vekirin, da ku berhemên destên jinan hatine çêkirin, ji civakê re were xuya kirin. Herwiha armanca pêşengehê jî, ew ku rola jinan di avakirina civakê de bê nîşandan û hebûna jinan a di pêşxistina aborî û çandî de were xuya kirin. Gelek karên destan di pêşengehê de hatine pêşkêşkirin, mîna xwarina malê, cil û bergên destan û amûrên xwezayî. Pêşangeh, dirûjma jin pira ava dikin digire û di çarçoveya bihêzkirina jinan ji aliyê aborî ve û piştgiriya wan ji bo domandina karê destan têl darxistin.